Koma Ronak yek ji wan komên herî navdar e li ser asta herêma Amûdê û rêxistina Partiya Dêmokrata Pêşverû Kurd li Sûriyeyê. Û Koma Ronak di 22 Nîsana sala 1982 dan hate damezrandin li ser destê grûpek ji xebatkarên Partiya Pêşverû mîna Selahê Seyda, Ebû Hiso, Ehmedê Mele Hisên, Şureyê Mihemed Salih, Şureyê Çelebî û Ferhadê Helîm. Badîrak ji hizb hat got lê firqê firqakê çêkir. Walla ba xwe da hevdu ez û rehmetiyê Ebû Hiso, Selahê Seyda, Şêrê Selah, Ferhadê Helîm, Ehmedê Mele Hisên ba xwe da hevdu û gelek hevalê wekî dî jî hevbûn. Me got bê firqakê çêkir. Sala 1982 de. Di 22 meha Nîsanê de. Wala me me xwe sad me heval kom kirin me dan hevdu ji xorta û ji keçika û me gelek çêkirin bi rastî me ji firqeyê ê musîqa çêkirin me ê reqsê ê mesrehê hebûn. Ez bi xwe mesûlê musîqa bûm û hevalê Ferhad jî mesûlê reqsê bû. Yekem sal Koma Ronak berhemên xwe yî hunerî ji dîlanên filiklorî û şano û stranan pêşkêşî cemawerê xwe kir di Newroza sala 1983 bû li Girê Mozan ya girêdayî navçeya Amûdê û her wiha beşdarî gelek festîvalan bûye li ser asta herêmî û Kurdistanî û gelek xelat jî wergirtine. Di Newroza 83 de me Newroz li dar xist li Girê Moza û ji wê jî me dest bi karê xwe kir û me berdewam kir û Koma Ronak her sal cejna Newrozê li dar dixist û muşareke bi Eyda Pîrekê dikir. Muşareke di îhtîfalatê hizb din dikirin de û me dest bi karê xwe kir bi şiklê hanê. Me gelek mahrecanata em hazir bûn. Mahrecana li Efrînê, mahrecanek li Xan el Herîrî, mahrecana a bêtir dengê xwe da û seda xwe stend mahrecana Ranya bû a li Kurdistana Iraqê di 27 û 28 sala 2013 de. Gelek kom tê beşdar bûn her ser her çar perçeyê Kurdistanê, ji Kurdistana Tirkiyê, ji Kurdistana Iraqê, ji Kurdistana Îranê û em jî wek mumessilê Kurdistana Sûriyê em tê hazir bûn û me xelata ewil me stend wek koma ronak em aya ewil derketin ser mistewa wê û me gelek xelat wê stendin hek jê xelata Îmad Ehmed cêgirê serokê hikûmeta Kurdistanê bû û bi dewra baş Koma Ronak duê mehrecanê stend û razîbûna xelkê gişa stend di mehrecanê de. Hejmareke mezin ji xort û jinên Partiya Pêşverû bûne endamên Koma Ronak di beşê muzîkê û dîlanan de. Û ev kom bûye cihê guhdan û dilxweşiya xelkên Amûdê. Keçik jî hebûn, keçik jî badê ew jî hatin firqê Beyada bû û Stêra Bacû bû û Sîhava Beşîr bû û rehmetiya Gulê bû, Gula Sedîq bû û bi gelek keçik jî bianîn. Bi rastî ev firqa me giya heta 65 unsirî. Bi rastî me firqa sala ewilî me qedimat Newroza 83 de me qedimat Goza me qedimat piştî em çûn Eyn Ebşa me qedimat ji mesreh jî û reqs jî û stran jî û reqsê me pir bûn û stranê me pir bûn. Me sê kasêt dagirtin. Her wiha gelek kesayetên ji nava rêxistina Amûdê ya Partiya Pêşverû malên wan bû cih û warê Koma Ronakê û hemû derfetên xwe terixandin ji bo pêşxistina vê komê. Ji bo em wilo wek wefadarî ji hevalê me re ê ku bi vê komê re xebitîn û dirêj kirin û gelek malbat û heval giş bi komê re tabîn bes malên hebûn malên wilo bi taybet dewra wan mumeyyiz bû di vê komê de. Mala ewil mala rehmetê Ebû Hiso ku qîz û xortê wî û yê malbata wan giş bi vê komê re ez dikarim navê hinka ji wan bêjim. Fatma, Ronak, Bêrîvan, Mîdya, Vînda û Jînda heya ana jî berdewam di vê komê de. Malbata dua a ku bi tirk ew jî wê alîkariya me kir di komê de mala Hemîdê Tirko bû ew jî malek vekirî bû ji hizba me re ji partiyê ji koma me re keçikê wan Hemîd, Rifaa, Nîroz, Cîhan ew jî gelekî teebî li ber karê. Ji bo merov taba wan ji erdê nexe mala Ednanê Ebdo Ew jî malek gelekî alîkariya koma me kirin Ednan, Ehmed, Cîhan, Delîl, Dilo, Dijwar, Zîlan ew jî bi komê re gelekî tehebîn û mala me jî malbata me jî me gelek teab li ber vê komê dît. Ji wan kesên yên ku rolekî wan î pir giring hebû di piştgirtiya koma Ronakê de Nemir, Ebû Hiso, Hisênê Macûn, Ferhadê Çelebî û hin rêhevalî wan î din. Ji xwe em ji bo em bi bîranîna koma me de, tesîsa koma me de em hevalê me yê çûne çûn dilovana Xwedê em ji bîr ji wan ji bîr nekin, em wan bîra xwe dibînin. Wek hevalê me yê hêja ê ku me navî lê dikir Ebû Ruhî ji koma Ronak re Ebû Hiso, hevalê me Hisênê Macûn, Hevalê me yê hêja Şêro Bavê Ciwan û Ferhadê Çelebî, Hisênê Macûn, Adilê Deqorî, Gula Sedîq ew çûne dorovaniya Xwedê re sed rehme li gora wan bijî. Hêviya min jî ew e ku em ê soz didin wan hevalê me yê ku me re teebîn. Em soz didin wan ku em ê bimînin li ser rêya wan, em ê bimînin em ku em çend û hunera kurdî û folklorê kurdî pêşxînin. Û rojê bê de em koma xwe ser nigê bisekin û bêtir em karê xwe xurttir bikin. Em ê dîs di munasebê hizb de û cejna Newrozê û çi tiştê ji me bê xwestin. Em soz didin wan hevala ku em ê bînin ser riya wan, em ê karê wan bibin serî heya rojek ji emrê me hebe. Koma Ronak ji destpêka damezrandina wê ta roja îro berdewam e di çalakiyên xwe yî hunerî yên folklorî. Û karîbû ta asteke baş folklorê kurdî li Kurdistana Sûriyeyê biparêze.